Evê din hunermenda bi nav û denga Kurdistanê Aynur Dogan li konsêrtekê de li çarçoveyê Festîvala Şel û Şepk û Cil û Bergên Kurdiyê li Zaxo mêvan bû konsertekê re. Aynur mêvana min e. Aynur tu gelekî bi xêr hatî. Gelekî xweşhal bûm bo vê delîlê. Ez jî gelekî kêfxweş bûm ku ez li Kurdistanê me, li bajara şîrîn Zaxoê me. Me diho konserta xwe da. Em niha îro diçin Soran. Li wê derê îşev em ê konsertek bidinê û ez gelek kêfxweş im. Beriya du hefteyan Mikaîl Aslan mêvan bû li konsertekê li Duhokê, festîvala muzîkê. Ewî dema ku piştî konsertê gotî yanî hestekî gelekî xweş cem min peyda bû, ez hatim her tişt Kurdî ye, her tişt Kurdî yanî hemû tiştê Kurdî ne. Hesteke çol def Oynûrê ve peyda bû dema ku yekem car hatî di nava Zaxo de. Yanî ez hatim mala xwe. Ji bo mala xwe mere çi bêje di mala xwe yî û tu her tiştek aqe gotina hunermendan her tiştek bi zimanê te ye û bi kultura te ye. Yanî tu xwe Gelekî çi dibêjin xwe kêfxweş dibî xwe yanî rehet dibî. Baş e hatina hunermendê mezin Şivan Perwer ser steycê û gotina keça Kurda pev re çi hestek ji bo te çêkir? Piştî ku eve demek bû hinek pirsgirêk jî hebûn nava torên civakî de wisa hatibû belavkirinê ku pirsgirêkek heye. Piştî hatina Şivan Perwer ser steycê û gotina keça Kurda pev re çi hestek ji em te çêbû? Yanî duh me her tiştek dît. Muşkile tune ye. Me bi hev re keça Kurd a got car caran meriv yanî ez çi dibêjin îdariya hunermendan car caran tiştekî xetaya çê dike. Ma yanî niha muşkile tune ne em bi hev re nê Me bi hev re keça Kurda got û keça Kurdan jî ne keça Kurda ye ne ya min e ne ya Şivan ne keça Kurda ye gelan e. Ye gela Kurdan e. Ez pirseke din bikim çima tu yanî Aynur wisa naskiriye ku gelekî peyecan gelekî Pir ji dil strana dibêje. Yanî dema ku stranê dibêje her kes wisa hest pê dike ku temamî çûye di nava stranê de. Ew ez li li muzîk yani muzîk jiyana min e. Ez bi muzîk nefes digirim û ez bi ji bo min yanî muzîk ku tiştekî ez dilê xwe dikarim derxim. Yanî ku meriv ji bo hunerî xwe ku tiştekî çê dike ku er samîmî ye û ku pê bawer e ew derbas dibe gudariya te jî. Yanî tu dikarî bêjî ez wisa dikim ji bo hindê ku ez wisa nîşan bidim ku bi temamî ez ji naxê xwe de ji dil de ev ê stranê dibêjim. Ez bi dil dikim nebêjim ez Nakim muzîkê çê nakim yanî mecbûr im ku her tiştekî bi dilê xwe bikim. Ez muzîka xwe jî bi dilê xwe çê dikim ku yanî kultura vê muzîka jî pir kûr e, bi kok e. Yanî tu nikarî carê ez vê strana bêjim bi li here na yanî mecbûr î tu wê hês bikî. Te li Zaxo kes hunermendek tiştekî Zaxo dît? Wele min nedîn. Ez rojek im hatim vira. Ji ber Zaxo jî nizanim haya te ji heya ne yek ji bajêrên mezin ên hunermend e yanî ser astê Kurdistanê bi nav û deng e. Li Zaxo? Belê. Ez hunermendê kewan nas dikim. Eyaz Yûsif, Erdogan Zaxevî ew yan her tim wana gudar dikim. Zaxo şûnekî huner hunermendan e yanî muzîka kurdî gelekî bi kok û bin li vira derketine. Ji bo wê di bîra hemû kurdan de Zaxo ciyekî gelekî muhîm e bi taybet e berê ji bo hunerê kurdî. Kurtî ez pirsa dawiyê bikim beriya ku ez peyama te wergîrim. Îro li Soran plana te dê çi be? Saet çendê dest pê bike? Dê li kî ve be? Çawa be? Li Soranê wele yanî li Kurdistanê car car tiştê guhar dibin yanî ne çi dibêjin ne sabit e. Ez bawer im yanî yekî gotin saet li pêncan û li heştan gere ez pirs bikim konsert saet li çendan dest pê dike. Li hevalan pirs kir. Gelekî baş e. Peyama te dawiyê çi ye? Tu dixwazî çi peyamekê bi rêya Rûdaw bigihînî? Bes e. Gelekî spas. Gelek spas Seyda Xanim. Zor spas. Gelek spas. Belê ev yanî peyamên yan jî gotinên hunermenda navûdeng û naskirî ya Kurdistanê bû Aynur Dogan ku taybet ji bo Tora Medya Rûdawê bûn. Îro konserteka wê ya taybet heye. Bêguman her kes dikare em hemû kesê di vedixwînin ji bo ku serdana konserta Aynur Doganê bikin li devera Soran.